تەماشەوانên هێژە جارێکەدن دەمباش کورچۆ بڕیا بەرنامەیە زمان و ڕامان دبە پرا گرێدانێکە پسوود و پەیوەندیەکە بەرهەمدار دناوبەرا کەسێن پسپۆر و جوباکێدە vêcarêjî mêvanekî meyê hêja û astbilin ji Bakurê Kurdistanê ye ew jî mamoste Tahir Baykuşak e. Tahir Baykuşak sala 1982 li Farqînê ya ser bi bajarê Amedê ya Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye. Dibistana seretayî navîn û amadeyî li bajarê Farqînê bi serî dike. Li Amedê li zanîngeha Dicleyê fakulteya perwerdehiyê bi serî dike. Xwendina xwe ya bilind li zanîngeha Belgeyê ya Stenbolê beşê dîrokê diqedîne. Gelek xebatên wî li ser dîrok û wargehên şûnwarî û dîrokî yên Kurda hene. Endamê Enstitûya Kurdî û Koma Xebatên Kurdolojî ye. Beşek ji xebatên wî li ser Endamê Enstitûya Kurdî û Koma Xebatên Kurdolojî ye. Beşek ji xebatên wî jî derbarê sed salên dawî yên rewşa zimanê Kurdî ne. Beşdarî di gelek konferans û çalakiyên rewşenbîrî û wêjeyî û zimanî bûye. Temaşevanên hêja niha me biçin cem hevkarê min kerem û mêvanê me hêja mamoste Tahir Baykuşak fermû. Evden baş gelî temaşevanên hêja hevala girên ezîz û xoşewîst beriyar şî min hemî ser çav û senaratın û mixêratin ber ekranên me û mixêratin ekranê Kurd Shopê û mixêratin bernameya Ziman û Raman. Bi bernameyeke din ya Ziman û Raman dîsam li pêşberî we ne û wekî hemû bernameyan îro jî mêvanekî minî gelekî biqedr ye. Mamoste Tahir mêvanê min e, Mamoste Tahir Baykuşak serserê min serçavên rahatî. Gelek şadim hostayekî wekî te ku bi salan li ser karobarên Kurdî, rewşenbîriya Kurdî, bi taybetî li ser rewşenbîriya Stenbolê ku divî sed salê dawî de karobaran dike îro li dîwanê mêvanê min e serserê min serçavê min dubare hatê keremke dest pêkê de tiştekî bixwazî bibêjî. Spas dikim ji bunî evê derfetê ve nîşanê me da hêvî dikim bernameyeke kêrhatî be. Spas dikim. Mamoste di destpêkê de dixwazim divî sed salê dawî de destpêka salên 1900 de bi taybetî li Stenbol yani Stenbol wargehekî rewşenbîriya Kurdî ye. Gelek rewşenbîrên Kurd li vê derê xwendine, ji vê derê derketine û karobarên Kurd serhildanên Kurdan da cî girtine û bi taybetî de qada ziman da gelek xebatan li vê derê kirine ji vê destpêkê em dikarin bêjin xebatên ziman li Stenbolê çawa. Yani Kurtasî piçek min behsa dîroka Stenbolê ke bi disiya boka piştî sed sala çara ku di paytaxta Bizansiya û heta ez bêjim Osmanî di destpêka sed sala bîstî da İmparatoriya Osmanî hil diweşe evê derî de paytaxt yani paytaxt û navend e yani ji ber paytaxt û navend de di warê perwerdehiyê de di warê elim da warê zanînê da gelek kes gelek cih warê elimî û zanistî ez bêjim di Stenbolê hebûne her bahar jî alim û zanist jî her tim ber bi xwe vekişan diye. Ev yek dema ku Stenbol ji destê Bizansiya dikeve destê Osmaniyan jî bi vî hewayê dibe. Bi taybetî sed sala 19 û destpêka sed sala 20 ku em serê biaxivin sed sala 19 guherîneke dide ji bo ewa İmparatoriya Osmanî navendî bûn pêş dikeve mîrekî Kurdan ji holetên rakirine dema mîrekiyên Kurdan ji holetên rakirine û berê mîrekiyên Kurdan ew mîrên Kurdan zanî mîrên Kurdan berêvan ber bi Stenbolê ve ango ber bi roavayê Osmanî ve tên kirin Balkan û derdorê dinê. Lewra Stenbol yani yek bi vî hewayê têkçûna mîrekiyan da ji bunî Kurdên mîrekiya dibe cih û war ya dinê jî rewşenbîr û zana û almên Kurda û netewên din jî ji ber pirtûxaneyê wî ji ber ez bêjim sazî û dezgehên ku li vê derê hene ji sed sala ez bêjim pazdehan va Stenbol cih warekî ilm û zanist ji rewşenbîra ye. Nice bi taybetî dema ku mirov ser dîroka Kurdan biaxive sed sala 19 bêjin nîveka dudiye ya evê ya sed sala 19 û Stenbol ji ber ku weşanxane û çapxane yani çapxane jî gelek ji var. Li Stenbolê ne pirtûkên derbarê ziman û tiştên din de an ez bêjim pirtûkên dînî wekî mewlûd we ez bêjim dîwanên dîwan çapkirina vanan pira li Stenbolê pêkde. Yani sed sala piştî nîveka sed sala 19 em nêdînin hin pirtûkên wek ferheng derdikeve. Mesela ferhenga kî derdikeve Yusuf Ziyaettin Paşa El Hediyetül
Hamide Filivatil Kürdiye evi derdik ve Ferengavi Arabi Kürdi derdik ve Fereng İstanbul'e diye çapkırne. Satsala ca 1860 da disa Türkiye'deki Kürdi u Ermeniki te çapkırın Mıgırdiç Dikranya da 1860 da İstanbul'e derdim te çapkırın yakan Portuka hinkirna jibu zamanı ya Ermeniki u Kürdiye. Velhasıl 1860 beli. Yani velhasıl jiber ku navenda hem ticari u bazırgani u revşenbiri helvaha u navenda az bejim revebirna imparatoriye İstanbul hertim necbu Kurdu Türkante necbu gelek jibun gelekavan beli. Yani mesela demek ki hem devedin yerin yani jibuni zamanı Kurdi ve bejim diroka Kurdi şahaneki gelek gevre yani yine tövbe perveriya Kurdan Hacı Kadri koyu demet sala 19 anda te İstanbul'e beri kuver İstanbul'e helbette bir netve perveri nine demek te İstanbul'e lüveleri dibine Bulgaru Yunanu şerbejim Karadağ'ı Arabu Türku Ermen hamu Revşenbir netevin dini jibuni milleti xoş jibuni netevaya xoş tiştim sinen karubardıkın evji mesela de helbest Hacı Kadri koyu da İstanbul şikestine ke tüledneri de çıdıve tüledneri helbestan netevi perver helbestan netevi Hacı Kadri koyu İstanbul'e despetke. Yani vaki kuvve gote yani İstanbul ne jibuni kurdateni jibuni hamu netevin ku hatta velemi dibin bana Osmani da ne kadeke ezbejim Revşenbiriye her vaha bazırgani bu tişten dinleyiciye ve bilmeyiciye. Mamosta canım Hacı Kadri koyu veki dinabera helbesta klasiku modern veki preke yani kare beji helbesta modern ya Kurdi Hacı Kadir şunva hedi kare beji despetke jbili Seyda Hacı Kadir evdem gelek kesşi İstanbul'e hene galiba savan şahsiyetan jibki kubul ser Kurdi xalatine. Yani yarası yani Prizde'de şarezanın bilimci le duvarı forme da yani varı duruv da demek ki le dinleri be beyt hatini sandın helbet Hacı Kadir helbet Hacı Kadir ve ki forma klasik yani lebeli demek ki naveroke bineri naveroke ki moderne yani de gelek var ama moderne le dinleri şimendüfer heye Basa tren yedike, basa matbaa yedike, basa ceride yedike, rojname yedike. U gerek tiştendin yani duvarı naveroka xuda helbestan moderne. U her vaha yani veki ezbejim ev neteve pervereke Kurd yewe demi zmanevi jî evet zelale zmaneki Kurdiye yani mesela berivi Tego Revşenbir'in mesela kesin nali İstanbul'e derbastırın, Goravici İstanbul'e malakıdır. Eşler bizim Şeyh Rıza Talabani, Keyfi, gerek alim şairin Kurdin dinci. İstanbul'e de derbastırın. Bes demek kutul helbes tavandı neydi? Yani helbes Hacı Kadir zelale. Yani demek ku liciye ki lükümiye peygen Arabice ne gırtiye. Peygen kurmancı bizim soranı ziyade kırıye. Yani kurmancı ahveri baş ve İroj helbeste Hacı Kadir'e koyup baş değil geçe jibetçe jiberku neteve perver dahvaze kavan hey ku ev geleku gazi qada neteve perveriye dikin dve zamanı van fem dikin fem eğer zamanı van fem nakne ve kiş buni vi velatij buni ve ahir şer bike dve yani ev hestu coşe evet bike. Hestu coşe bedevi geli. Evet çava bedevi geli, bir zaman bedevi geli. Yani zaman evi geli, buan mirovin bevi geli, yani bu Kurdan dveleri da. Bir de zanin ku yani zamaneki Kurt'e, şimdi gel Arabi ve Osmanlı, yani Arabi ve Türkiye zaman etine bir kadri kıymete. Levra mesela demek ki emleyenlerin yani hiç uraman anlayacağız. Şimdi demara uşan ya Kurdi de Hacı Kadir koyma go preke yani şikestmek hem navenda klasik ve hem de duku
yani fikru raman evi tesir liser rövşenbirên Kurdên din jî kiriye. Yani divê derê de ez bêjim mesela li ser dîrokê nûsiye, li ser ziman nûsiye, bi taybetî de li ser ziman dinûsiye ez bêjim Kurdî û miqayeseya Kurdî û Erebî û Farsî dike. Dibêje heke bi dikkat baldarî lê binêrî tê bike yani ji Erebî û Farsî û Kurdî kîjan ziman kevintire li gorî hemû dînê ku li ser wî erdêne yani dibêje xuya ye ku Kurdî ji Farsî rast kevintire lewra çima Farsî rast be çima Kurdî ne rast be وفي هواي ساعات خوش مراد قاره باشه ما مستجب جبلي حاجه قادر ببخشه جبلي حاجه قادر قالك ددي وشن بيري ديجل بالهنا ام بشكل تشوا بحث وانجي يعني مثلا سال 19 تو تكشنا ميركيه وزبجم هاتنا وان بي و اصلا سردم 1877 حتى 1908 كان دبجي مشروطيه دويمين اعلان كرنه بيشتي تكشنا عبد الحميد وهاتنا اتحاد اتحاد اري هزارنا يعني سردم عبد الحميد تا سازي دزگين yani hen veşanın Kurditeyn çekim. Yani şeyde ben henek Pürtük ezbejim rojname ya Kürdistan'a ezbejim de Kahire'ye te çap kırne. Yani hem Pürtük'e mesela Navi Emir Bedirhan ten çap kırne. Bes İstanbul'e ninin ve ezbejim mesela derve İstanbul'e derve payitahtı. Esas karu xabatin Kürdi yeku İstanbul'e ten pişti meşrutiyete duyemine 1908 hatta ni ezbejim şerri cihani yekemin ev serdema avle divê serdemê de gerek sazî û dezgehên Kurdan tê ava kirin divê serdemê de ew kesên ku di nav İmparatoriya Osmaniyê de karmendê wî bûn yan nav bürokratê pilebilind bûn wan kesa hêdî ew aliyê xwe kurdewarî jî de hesin nav di sazî û dezgehên Kurdî de jî cih dikirin sazî û dezgehên Kurdî çi ne divê serdemê de ava dibin yek komela evet komela hevkarî ev pişta desteğe da komela hevkarî peşketine Kürt Avim ve Terakî Cemiyeti ku tê gotin ev komela avad ve komela da hemû rewşenbîrên Kurd û siyasetmedar Kurdan yevê demê digên hevûdine yani duê demê da dizbêjim ji Sewj Bulaxê ji Mehabadê jî Kurd hene ji Silêmanê jî Kurd hene ji Diyarbekir jî Kurd hene hemû li Stenbolê nav cemiyetek da nav komeleyek da cih digirin. Li gel vê cemiyet ev cemiyet bêtir ez bêjim wek cemiyetekî siyasî pêşdikeve ji ber şexsiyetê min wekî Seyyid Abdulqadir û şerbêjimekî malbata Bedirxan ya Emin Ali Bedirxan wan wek saziyekî siyasî bêtir dixuye li gel vê yani em bi hêsanî dikarin bêjin ku piştî meşrutiyeta duyemîn her ku Kurda hilmek hatibe berwan û sazî û dezgehê ava kiribin li ser du reha çûne yani reheke siyasî reheke rewşenbîrî yani rehê piştî meşrutiyeta duyem 1908 rehê rewşenbîrî komeleya neşrî Maarif Cemiyetî belavbûna perwerdehî û zanînê yani marif ve dertenine perverdehiye ilmu ez bêjim belavbûna zanînê ye ev komele yani yekem de ber xud bêje di Kurdistanê de paşe mayinekî Kurda heye divê bi zimanê xwe perwerde bibe lewra divê em karobarê perwerdehiyê rojek berî rojek din di Kurdistanê belav bikin. Cemiyeta neşrî meayîn. Belav kirina marîfê belav kirina ilmê. Divê cemiyetê de kî pêşengiya vê cemiyetê dike ji malbata Bedirxaniyan kes hene şexsiyetên take kes hene vek Saîdê Kurdî vek Xelîl Xeyalî vek Abdurrahman Bedirxan kesin Abdullah Cevdet bu her vekidin kes hene pêşengiya vê evê dikin vê komeleya rewşenbîriyê dikin ev komele çi derdixe olê ev komele di wê serdemê de dibistanekî ava dike dibistana ku ava dike Kürt Meşrutiyet Mektebi dibistana Kürt a meşrutiyetê Kurd bêjin li Stenbolê li hember Turba Abdülhamidê duyemîn kuçeya Şerefiyeyê heye bêje numara 175 da dibistana Kurd a meşrutiyetê ew ava be van rewşenbîra pêşengiya vî karê dikin dema dibistanekî seretayî yani îptidayî ku dibêjin dibistana seretayî ava dibe duê serdemê de 1909 da em dibînin Xelîl Xeyalî elîfbayeke Kurdî dinivîsîn yani perwerdehî ziman elîfba vana bi hevû dinê ra elîfbaya ku dinivîsîne
jibuni ev zarokên İstanbul'e cara awel ev perwerde bibin zimanê kurmancî ev tên nivîsandinê. Em van aga em dibînin di wê serdemê de Dewleta Osmanî jî pêş evê dike alîkariya vê dibistanê dike. Em wê demê dimînin demeke Kurd İsmail Hakkı Babanzade yek rewşenbîrekî Kurdê bi asê xujmîrekiya babane divê wezîrê perwerdehiyê û di wê serdemê de yek ji dibistanê ku piştgiriya dewletê tê dayîn ev mekteba dibistana Kurd a meşrutiyetê a Kurdan. Bibexşe di dema ku biryara avakirina vê mektebê vê dibistanê tê dayîn İsmail Hakkı Babanzade serokê perwerdeyê Wezîrê perwerdeyê belê yani nav herhaleki li ser vî xebitî bû di arşîva taybeta belgeyên bi vî havayê ku alîkarî ya vê dibistanê jî hatiye kirin peyda kiribûn hene niha. Pir baş e. Mamoste can niha gelek sazî û dezgeh têne avakirin lê wisa xuyaye ku her komeleyekî her saziyekî weşanekî wan jî heye û bêtir ev weşanên wan bi Kurdî ne. Newsa li İstanbul ê ku li dû hevû wek saziyên ku têne avakirin her yek ji wan ya rojnameyekî ya kovarekî weşanekî wan jî yê ew ê jî matbaayê jî heye ez bawerim. Belê yani birasî dema yani hani serdemeke piştî 1980 ku meşrutiyeta duyemîne dibêjin serdemeke ku pir bê yani rewşenbîr siyasetmedar ji pêşerojê pir bihêvî ne. Ew serdemekî bi wî rengê ye. Lewra mesela ew weşana ku komelaya hevkarî û alîkarî a Kurdan diweşîne bi heman navê rojnameyek dinivîsîne em dema naveroka wê dinêrin dibînin bêtir yani li ser meseleyên gelemperiyên Osmanî disekine ve gotnek bi wî hawayê heye lê karûbarên Kurdî û ez bêjim pirsgirêkên navbeyna Kurd û Ermenan da çawa çareser bin li ser vana jî telîstin. Yani disekinin hev didin van pirsgirêkê ku li Kurdistanê qewmîne bên çareser kirin her wiha jî di derbarê edebiyat û ez bêjim wêjeyê de jî hene û hene. Lê belê rengê Kurdayetî bêtir kengê ez bêjim derdikeve piştî 1912 şerên yekemîn û duyemîn yê Balkana ku pêk tê êdî İmparatoriya Osmanî esas têk çî. Ji ber ku deman behsa İmparatoriya Osmanî dikin Balkan ew xata Balkana di İmparatoriyê te ciyekî rîng dikire piştî ku ew ji dest diçe êdî yani ew fikr û remana İttihat Terakkiyê jî ku hemû İmparatoriyê bigihîne hev û dinê hemû neteweyên binbanê Osmanî da bigihîne hev û dinê û ji bo wan çareseriyek pêşerojê ava bike dev jê berinde meyla xwist bêtir dide ser Türkperestiyê. Dema İttihat Terakkî bi fermî Türkperestiyê dike û sazî û dezgehên Kurdayên ku destpêka 1980 da hatin avakirin tên girtinê wê çaxê êdî Kurd jî li xwe bi zifir li xwe vedikarin. Di wê demê de çi ava dide komeleya xwendekaran ê Kurd hêvî ava dide û hêvî dest bi weşana dike. Weşanê hêviyê rojî Kurd heye, heta wî Kurd heye, du kovar hene. Li van her du kovar dema mirov dinêre bi taybetî meseleya ziman, dîrok, wêje, ez bêjim şexsiyetên Kurdan cihên pir girîng dikirin. Yani mesela yani ji nevî bêtir ez bêjim gotarên wê serdemê di derbarê Kurdan bi xwe daye. Yani ne tevahiya Osmanî daye. Yani zimanê Kurda çi ye ez bêjim çend zaravayê wî hene dikare. Van zaravayê çawa min ji hevû dum xetîne mesela di gotareke dirêja xelî xeyalî da dest pê dike dibêje li İranê ez bêjim bi vî zaravayê tê axaftîne ez bêjim li vê de yani li nav Osmanî ez bêjim li wê demê Dewleta İranê da Kurd li ku derê hene bi kîjan zaravayê dijîn işte çiqas nüfusa wan heye falan bêvan hewdana destîşankirina vana heye. Da alî dîrokê da hew didin ez bêjim ewa Kurda dîroka Kurda digêje ku derê işte mezinê wan kî bûne kî çi kiriye kîjan dewlet ava kirine li ku derê hebûne bana hemûyan hew dide ku ji bonê Kurda ji bo siberojê bingehek ava bike. Mesela camerekî kul ser neteweperweriyên Balkana xebit ye dibêje ji bonê neteweperweriyeke bi ser bikeve sê pêngav hene. İşte van pêngava ewil da ez bêjim rewşenbîr derdikevin û rewşenbîr di derbarê wê neteweyê de lêkolînan dikin. Mirov dikare van neteweperwer ew wekî arkeologa
peynase bike dikolun dikolun kaç şey kurda hayet çava hayet kan. Serdem ama mesela roji kurdu hetavi kurde da jî berişleri cihane yekemin em dibinin ku vana dikolun zmanê kurdî çi çavayê bêjim em dikarin kîjan yani em çava bikin ferhengê bi çawaya amade bikin dikolun çême heye çême tune em dikarin çawa xwe bigîne nebûdine meznêmekîne çava kirine mesela Selahaddin tê wênê Selahaddin heye bêjim yê mîrekiya babana yek heye mîrekiya ew heye ya malbata belekxaniya heye bergê kovarên wan jî û serê xebat jî hene yani di wê serdemê de piştî ku şerê balxana û pêva êdî Türk jî sazî û dezgehê û civana yê neteweperwer ji xwe avat dikin Kurd jî ez bêjim bi hewayekî li Stenbolê sazî û dezgehekî Kurdan yê zanîngehê dixwayne dibistanê bilind dixwayne di wê serdemê de komeleya hêvî tê ava kirin û weşanên hêviyê rojî Kurd û hetavî Kurd. Belê. Mamoste can niha salên 1914 û şûn yani şerê cîhanê ê yekemîn îdîlber deriye û piştî şerê cîhanê û piştî şerê cîhanê rewşa ziman û sazî dezgehan çi? Ya biraz şer yani babalar teke pırmazına şerê cîhanê yê yekemîn em dibêjin ku bi hezara dê hezaran ez bêjim mirov tên kuştin, sed hezaran mirov ji cîwarê xwe din lewra ew 4 salê navbeyna 1914 û 18 karûbarekî nayekirine. Yani ew rewşenbîrên Kurd, xwendekarên Kurdên ku li dibistanê bilind yê Stenbolê dixwaynin wana digirin artêşê da artêşê de din îtihat zabîtî, ihtiyat zabîtî dibêjin ez alîkarê zabita ama wek zabit ez bêjim di şer de cih digirin hin gelek wan rewşenbîran diçin şer diçin qala şer jî ne belê ew xwendekarên Kurd ew ê dixebitin di nav şer de cih digirin hinek ji wan ve digerin hinek ji wan ve nakirin di şerê cîhanê yê yekemîn de ew dibin dimrin tên kuştinê. Esas kar û xebatê ku li Stenbolê yê rewşenbîrên Kurd ku gur dibe piştî 1918 sîyê cotmehê dema ku mütareke dest pê dike Mondros peymana Mondrosê ez bêjim dest pê dike wê serdemê em dibin serdema mütarekê ji 1918 heta 1922 ev serdemeke ku wê biryara netewî hebûn û nebûna Kurdan êdî bêdayî. Belê aslında yani Wilson berî ku şerê cîhanê yê yekemîn kutabı ve çarde ew dike. Çarde xal destnîşan dike dibêje ew kes işte divan çarda xalan danir çi ê bi Osmanî ve têkildar dibêje ew neteweyên ku heta niha binbanê Osmanî da ne ew ê ji bûnî ku pêşeroja xwe diyar bikin ew ê rahetî û berfirehiyekî bê ji wan ve li ser vana Wilson ji ber ku yani ew serdema mütarekeyê de duwarê siyasî da ev xalên Wilson çarçoveyê ku ji ber diyar dike divê serdemê de Kurd jî xwe li gor dispêrin van xala û Dawdoza Kurdistanek dikin. Ji ber ku İmparatoriyayê Osmanî têk çiye û wê êdî belav bibe û ji mîrateya Osmanî ku heya wê demê maye wê dewletên nû ava bibin hemû neteweyên ku heta wê demê di binbanê Osmanî de bûne dest bi kar û xebatên Netewê xwe dikin. Kurdan jî derbarê di vê serdemê de sazî komele cardin wekî ku me gava din jî gote ser du reha diçin yek jê komel eva siyasî komeleya bilindkirina Kurd Tarî Cemiyetê ya dinê jî Kurd Tamîmî Marîf û Neşriyat Cemiyetî ku em dibêjin komeleya belavkirina marîf û weşanê. Ev jî komeleya belavkirina marîf û weşanê komeleya rewşenbîriya Kurd e û govara jînê diweşîne. Her wiha ev kovar yani ev komeleya rewşenbîrî hin pirtûka dîwana Ahmedê Xanî ya binavê Memûzînê jî 1919 da çap Li Stenbolê çap dike cara ewil ez bêjim ji çapxaneyê yani berê belavbûyê belê wek destxet belavbûyê dîwana Ahmedê Xanî divê 1919 da çapxaneyê çap dibe û belav dibe. Divê serdemê de kar û xebatên Kurdan yên siyasî jî yên rewşenbîrî jî xurt in.
Yani Kurd kenge ez bejim hinek bergaxo فرق دکن آن از بچم روش آن سردم او به برگلوان تنگ نکه امکان در فتاد وینه کارو خباتن روشنبیری بردوام کردن. دویست اویدا دو کوارن کردی کودت کردن پیشانه کوارا کردستانی و کوارا جینی. روشنبیرین کرد دو کوارا جینی دا براستی دگلک واره هم کوارا جینی دا هم دوا کردستانی دا دگلک واره دا هم دواره زمان دا هم دواره دیروکی دا لسر gelek tişta seknin. Yani lسر zaman mesela Mukaddimetül İrfan diye ve serdemeda Risale-ye ke birçok derzik ve ku nivîskarevî Kurdên Rojhilatê îro em dibêjin Kurdên Rojhilat Mihemed Mîhrî yek ji berpirsê ew ye jî kovara Kurdistaniyê jî lسer rêzimana Kurdî disekne. Yani Mukaddimetül İrfan wekî destpêk e رزمانا کردی هودانوی هیه لبله یعنی جبر کو دمو دوران دو گهره برداوامی آوینای هر وها محمد مهری هلاچن گوتاره وید کووارا کردستان ایلا هنر ویجمه به ناو ایرفان فرهنگی به هموز عربین کردی آماده بکن درباره وانا دا نویس شهنه لی مخابن hatta daha berdestatuuna ihtimal etmezin ve yani belki çap ne bu bej yani yani gelek tiştin ku çap ne abın bizim dına varçilin kesanda deminin demek şundan bir şey yekadu diye evi malbat yekadu kıymet avant tişta andızanın andızanın ekuzanın ten rojama ekuzan şu belki deşevutinu evet ben ya dve serdem ko em dibejin de kar xabaten روشنبیری مگول سر دو است yani سر دو است kovaran evde be روشنبیرین و دمی کینش کدریتیم پاشخانه وانچنه belki مرد کاربج وانچ از وی بپرسم شو ما پرسامنی داوی ام هدی دیتن داویا برنامه آخر لیوسا دیاره کو تنه نه کردن باکورن لستانبول تباسا بابانزاده یا که تباسا بدرخانیان که تباسا خلیل خیالی که پرمیرت هست گلو او کسی که لستانبول دنما روشنبیریا کردی کارو خبات و سازین کردی ده جی گرتنه خباتن کردی و زربای کردی گرتنه همو یعنی تنه باکورن گلو اندنجی هم yani hani ev tege hazbecim başlı roja var rohlat bizim tege hekevi paşiye yarası hekemiz bizim je hela rojlatla em destpêkin qazada Mustafa Şevki yekji nivîskarê Rojhilatên Kurdistanê vega ku dibêjin Rojhilatê Kurdistanê qazada Mustafa Şevki ku ji mala qaziyê pêşenge bêjim serdanın ew ye komara محباتی کنند به جوی مالباتیش تی قصد مصطفی شوقی یک نویس کارو البسوانه گرینگی و سردمیه محمد میهری هلاف جامعه که بچم زمانزانه که خورد و روشنبیره که گرینگی محباتیه سوش بلاخیه شر بچم جاردن برودکا پیرامید بچم سلیمانیا استانبول'e Emin Feyzi Bek heye az bizim albaya ke takavut kuye bu helbesfane Türkiye'nin derketne de gelek varanda Mustafa Paşa ya mülki kurevi az bizim ya mülkizade hene Cübiyali Halil Hayali Saide Kurdi gelek kesendine az bizim kurevşen birin Mrovli vedere evbuke Abdullah Cevdet Bigre serbejim Mala Babanzade'ya gelek روشنبیر مرو دکاره اوی بکن یعنی جی سه پرچه کوام نه بیشن کردستان یه وست دمی او هنه روشنبیر هنه به هفراد خفتن حتی کدری به هفراد خفتن yani hatta ne ku o sinor editte dain şun da hat pişti sinor dain de az bizim روشنبیرین کردین ku dibin mandaya az bizim evi dadım yine Britanya yine dadım yine اوانا ورد کردم مثلا یا مکیزاده ورد بچم کوره خوب پیره میرد گره کربشن بیرندنی از بچم ورد کردم ویلره من جوان بریادن استانبول ادمینن از بچم استانبول ادمینن یدی مجاره کردایتی و ناکن هکه گلک جوان تینا پنابر که وکی جلادت وکی ممدوح سلم بگو وکی اکرم جی او جهمو تینا yani ev nif şey ku
yani ve dışarıda mütarekeyi de peşenge hem mali siyasi ve ezbeci mali bir roşenbiri diyarın gerek kadroyun ve roşenbirin ve deme bir yardızın ezbecim derbası bin haddi bin karubarin siyasi ve ezbecim roşenbiri bugün henke ku temene olmazına anca ezbecim Avê fersedê navê nanjivî nadim berçavê xwe Stenbolê dimînin, mixabin evê Stenbolê dimînin, demeke dirêj dibin evê da dimînin. Demeke dirêj ez bêjim bêdengiyeke Pırıvaş o da helin diçin jî navberê de îdî. Yani bêdengin êdînî karin qala Kurdayetî bikin, qala zimanê Kurdî bikin, dîroka Kurdî bikin, lewra bayê bêdengî ez bêjim demeke dirêj li ser wan disekine hetanî kengê, hetanî ez bêjin salên شێستیوانە ئەو ناوبەرێ دەنێزی 40 ساڵێ ئیستانبول کاروباری کوردایەتی بێدەنگ دەمێت. مخابن. مامۆستا جان تەشەرەف تا بەرنامەیە من. سەرسەرێ من سەرچاوێم ڕاهەتی. سەرچاوێتە سەر گڵابن هێوی دکم گێرهاتی بە ئەس کێف خۆش بووم. gelek şad. Hêvî dikim temaşevanê ve jî kêf xweş. Ez zû sabawir min gelek jê sûd wergirt ji zanyarên te yên elmê kutub salan li serê lêkolîn dike mala te hezar carî ava be serserê min serçavên rat. Spas dikim mala. Temaşevanên heja heval ogrên ezîz û xweşewîst mixabin em bê heftiyê jî hatin dawiya bernameya xwe ya ziman û ramanê heta hefteyeke din heta bernameyeke din li ser ekranê Kurtşopê ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de. Bixatirê. پشتی بسەریکردنا پێنجی خەلکên بەرنامەیە زمان و ڕامان bi mêvandariya nivîskarekî rewşenbîrekî yan zmazanekî di her xelekekê de em dighêjin dawiya vê bernameyê ku tê de gelek sû ji bîr û nerînên mêvanan hatin wergirtin bi vê yekê jî Kurtşop spasiya hemû kesan dike ji şopîner temaşevan mêvan û bejdarbûyan dike herûha destxweşiyê li hevkar rêveber û kamîramanan dike ku hemû bi armanca serkeftina vî karî alîkar bûn. Ez Sîmav Xalid Mihemed pêşkeşkara bernameya Ziman û Raman xatira ji we dixwazim û spas bo we.